Dem baş bînerên War TV dê nûçeyên hunerî bo hewa hêne xwendin. Dê dirêjiya programê Erebay Dil de pişikdarê Kurd Emar Kofî bûbû cihê serinca lijna dadwer û pişikdarên programî. Lê lê şeva borî bi dilê Ehlamê nebû. Di hemû xelekên programî de di demê gotina stranê de lijna dadwer dilxweşiyek di dev peyda dibû. Lê her ji destpêkê Emarî li şeva borî strana Sewah gotî, lijna û bi taybet Ehlamê wekû mendehûşiyek li cem peyda bû. Wael Keforo, Nansî û Hesen Şafeyî wekû her car destxweşiyê li pişikdarê Kurd kirin û ev care jî hilbijartina stranê û gotina wî li dilê wan bû. Ehlamê got. Amarî hêvîdar em li ser gotin û hilbijartina stranê ye hişyar bê, ji ber ku di xelekên borî de deng û hilbijartina te li her cihekî deng vedabû, hêvîdar em tu yê berdewam bî ta qonaxa domahiyê li Arab Idol. طمنوني الاسمراني عامله ايه الغربه فيه منين ولا Di heyama sê rojan de pêşangeheka pertokan li Hewlêrê hate vekirin û tê de berhemên nû yên Akademiya Kurdî hatin nîşandan. Xusro Îsmaîl berpirsê ragihandina Akademiya Kurdî ragihand, armanca serekî ya pêşangehê ew e xwendevan li xwe û pertokxaneyan kom bibin. Akademiya Kurdî li parêzgeha Hewlêrê û bi havangî li gel Zaningeha Koya Pêşingeha pirtûkfiroştin li hola Akademiya Navhatî di hemê sê rojan de nûtirîn pirtûkên Kurdî nemayîş dike. ئەم پێشەنگایەش بۆ ماوەی سێ ڕۆژ بەردەوام دەبێتن کە 40% داشکانی بۆ کراوە کە وابزانم نرخێکی نرخەکانی کتێب نرخەکانی کتێبی ئەکادیمیای کوردی زۆر هەرزانن بۆیە ئەم داشکانەش کراوە هەرزانتر دەبێتن بۆ خوێنەرانی هەرێمی کوردستان. لەم پێشەنگایەدا سەرجەم بەرهەمەکانی ئەکادیمیای کوردی نمایش کراوە. Bi mebesta çalakirina bazara pirtûkan ya lawaz û handana welatiyan bo xwendin û sûdwergirtin, tazetirîn pirtûkên kurdî corecor di pêşingeha Akademiyaya Kurdî de tên nemayişkirin, wek pirtûkên çand û tora kurdî li gel pirtûkên zanistî, dîrokî û ferhengî. جۆری کتێبەکان تایبەتمەندی خۆی هەیە لێرانە زیاتر لە بواری ئەدەبیە مەسەلەن چیرۆکە، ڕۆمانە، لێکۆڵینەوەیە، ڕەخنەی ئەدەبیە، فەرهەنگە، بێجگەوەی گۆڤارەکانی ئەکادیمیایەکەوە مەجموعە ژمارەی زۆری لێ دەرچووە دەبینی لە کتێبخانەکان دەست ناکەوی بەس لەو مەعرەزەیە کە ئێستا کە دانراوە ئەوانە ئەو پیشانگایە کە کراوەتەوە لێرە لەوانەیە هەمووشت دەست نەکەی بەڵام زۆربەی دەست دەکەویتن ئەوانە یعنی شتێکی زۆر زۆر باشە. Xwênerên pirtûka dibêjin ku pêwist e aliyên pêwendîdar giringî bêtir bidin bi hejmara çalakiyên pirtûkan li gel zêdekirina hejmara kitêbxaneyan di cihên giştî de. Her wiha alûgorîna berhemên çapkirî di nav şarên Herêma Kurdistanê de. هیوادارین ئەم کردنەوەی پێشانگایانە بەردەوام بێت، هەموو دەزگاکە نەک دەزگای ئەکادیمیای کوردی، دەزگای با بڵێن موکریانە، دەزگای ئاراس بەداخەوە کە ئەو داخرا، یان پرۆژەی با بڵێن ئەوانەی وەزارەتی پەروەردە چی هەولێرە چی دهۆکە چی سلێمانە، چونکە بەداخەوە زۆر جار ئەم کتێبانە لە پارێزگای دهۆک چاپ دەکرێن بەڕێوەبەرایەتی با بڵێن کتێب و بڵاوکردنەوەی پارێزگای دهۆک ناگات بە هەولێر، چ بکەم باشە کردنەوەی پێشانگا. Li paytexta Herêma Kurdistanê salane çendîn cora çalakiyên pêwendîdar bi pirtûkan birêve diçe, wek Pêşingeha Navdewletî Hewlêr bo Kitêban û Pêşingeha Mukuriyan û Dezgeha Aras, lê bi giştî bazara pirtûkan bi ya lawaz tê naskirin û bi taybetî piştî giriftin aborî û darayî li Herêma Kurdistanê. Rewşenbîr dibêjin ku girifta kêmbûna xwênerên pirtûka li Herêma Kurdistanê beşek ji krîza rewşenbîrî bi giştî ye. Bi sedema belavbûna amîrên medya civakî û raperîna wêneyan ku xwêner bûne bêner û kêmbûna hejmara kiryaran di pêşengeha Akademiyaya Kurdî de vê yekê tekez dike. Heybar Osman, War TV, Hewlêr. Peykertaşeke Fransî bi berên reşên Amedê peykeran û avahiyên bajêrên dîrokî dirist diket û li gor gotina wî ev kare demekê dirêj dixwazît û dibêjît ta niha wî peyker nefirotîne çunke ew dixwazît pêşangehekê bi van peykeran veket. Nurettin Medyelioğlu, mamosteyê Fransî, 2002 yê de teqawit bû û piştî wî ji bo ku sebra xwe bîne dest bi çêkirina peykeran kir. Ew peykerên ku ji bo wextê vala dabigire hatin çêkirin, niha tiştên herî xweş û pîroz in ji bo wî. Mamoste Nuredîn dibêje, ew bi taybetî bi kevirê Amedê ê reş peykerên remz û avahiyên dîrokî yên bajêr çêdike. Olanlara erkek taş deniyor. Şöyle delikli olanlar, onlar da dişi taş, iki çeşit. Hêjayê gotinê ye kevirê Amedê navê wî bazalt e û du cureyên wê hene ku dibêjin yek nêr e yek jî mê. Ew dibêje kevirê nêr ji bo peykerê baştir e, remz û sembol xweştir li serê xuya dike. Hava boşlukları, hava kabarcıkları dolayısıyla delikler, boşluklar oluyor. Onlar da dişi. Peykertiraş dide zanîn ev hunerek zor e, kedek mezin û wextek dirêj her wiha sebrek mezin dixwaze. Dibêje, heta niha tu peykerek ji dest dernexistiye û bi pere jî nefirotiye, ji ber ku ew dixwaze bi van peykeran muzeyek veke. Hunermend niha peykerê Minara Çarling çêdike ku yek ji sembola girîng a Amedê ye. Nuredîn Medyelioğlu dibêje, Ez ne di derdê perayê de me. A ku min dilşad dike, qedandina peykeran e û temaşekirina wan e. Bir tarafta müze, bir tarafta üç beş tane gencin çalıştığı bir atölye. Hatice Kamer, War TV, Amed. Derhêner Angelina Jolie û stêrên filmê wê yê nû Unbroken li Berlîna Elmanya amade bûn bo şirovekirina Emrîkiyê qeremanê Olempiyadê yê paşî bûye zîndaniyê Cengê Cîhanî ya Duyê. Angelina ya bi karê derhêneriya filmê rabûyî diyar kir ku ev kare hîviyeka nû derbarey mirovayetiyê de te xelkî û gotî, Film ne bes girêdayê hindek ezmûna û qaremaniya ye, belku derbarey ruha mirovayetî û baweriyê ye. Ev kare li ser pertûka Laura Helen Brand hatiye çêkirin û film behsa Louis Zamperini, qaremanê Olempiyayê ku 47 rojan li ser gemiyeka çopî borandin. Filmê navhatî dil 22 meha êka sala 2015 li welatê Elmanya hêt nîmayîşkirin. Duhê trailerê nû yê filmê navdarê aşopî Star Wars The Force Awakens hate belavkirin û li bera li meha 12 ya sala 2015 bihêt nîmayîşkirin. Filmê navhatî ji qaremaniya stêran Lupita Nyong, Andy Serkis, Adam Driver û Oscar Isaac û ji derhênana JJ Abrams e. The Force Awakens êk ji wan jê sê pişkane ye ku kompaniya Disney diyar kir ew dil ser filmî çêken û piştî wan ev berheme ji kompaniya Lucasfilm bi kuşmê 4.5 bilyon dolaran li sala 2012 kirîbû. Filmê nû yê xeyalî ya zanistî The Hunger Games di hefteya borî de wek filmê pirdahatê Amerîka Bakur hate diyarkirin. Filmê sînemayî yê navhatî şiya di demê sê rojan de 123 milyon dolarên Amerîkî wek dahat dest xwe ve bêxîto. Bi vê çendê jî pila êkê ya lîstê filmên pirdahatin hefteyê li Amerîka hate diyarkirin. Karê derhênana vê filmê ji aliyê Francis Lawrence hate encamdan û akterên sînemayî Jennifer Lopez û Josh Hutcherson bi rolê serekî rabûyne. Filmê kartonî Big Hero 6 di pila duyê ya vê lîstê de hat û bi komkirina 20.1 milyon dolarên Amerîkê. Filmê xeyalî zanistiyê Interstellar bi komkirina 15.1 milyon dolarên Amerîkî di pila sêyê ya lîsta filmên pirdahatên Amerîka Bakur de hat. Nûçeyên hunerî bi dawî hatin li hevkarê min berdewam e digel hewe da her şad bin.